خوشک و براین هێژا تەماشەوانên خانی تیڤی دەمەوە خۆش بێ هیوی دیکەم ڕەوشاوە باش بێ divê xelekê de hemîjarê me xweş hene baş in bangewaziya birêz xapû ku îdî karî wî nemaye etal betal hema mesaca dişîne festîvala, civîna, konferansa, civata, telîfona karê birêz xapû mayî ev em ê bangewaziya wî ya vegera welat binirxînin û rexne bikin û hin mijarên din jî hene em ê bi hev re temaşe bikin, şirove bikin, rexne bikin, qehwa xwe jî ji bîr nekin vexwin. Em dest pê bikin. Belê temaşevanê hêja wek we dît birêz Ocalan bangekî şandibû festîvala navnetewî a Dortmundê a Apoçiya û bang dike dibêje veger banga vegerê dike. Piştî 25 sal di zindana Êmiralî de piştî 25 sala li cem mala xalê xwe xapû banga vegerê dike. Êrê banga vegerê ka çi heye? Çi li Tirkiyê heye? Çi Tirkî hatiye guhertin? Çi dihêle ku xapoçiyên vê derê Amed Dicle dev ji perê belçî qaw, perê ku ji Apoçiya distîne, perê ku sê çar meaşê ku distîne dev ji van meselê han berde û vegerê Tirkî mane dibe tîşna hebe. Zibêr Eydar yanî meşka zikê xwe li vir bihêle li Belçîka bihêle û vegerê cem serokê newewî herê Êmiralî û yanî ew meşka zikê zibêr û a xapû wek hevin yanî şîrîkê hevin wilo zikê wanî çêr û tilêr û wilo wek meşkê. Erê birêz Ocalan ka çi heye? Çi guhertin di Tirkiyê dişewî heta tu banga vegerê dike û ev banga te ya vegera welat çima heq wase dirêj kir. 25 sal derbas bû tu nûka tu banga vegerê dike. Tu bi xwe birêz xapû dema tu li Şamê bû tu bi xwe û tu Şamê dergetî tu venegeriya welat dîrekt tu venegeriya welat. Tu ji xwe re li quncikekî digeriya tu jî tu li wir bimînî yanî. Tu hat Îtalya, tu li Îtalya xwe peň kir, malekî jî dan te û tu li wir jî ma û şivan perwer jî dihat cem te û rehmetiyê Mehmûd Baksî dihat cem te û ji te re tembûrê dixistin û çingçinga tembûrê bû û Kurd xwe dişewitandin ji bo xatirê te, ji bo xatirê banga te, ji bo xatirê teslîmbûyîna te zêdetirî 6 keç û xortê Kurda agir berdan bedena xwe ji bin serê te ji bo xatirê te. Ji bo tu dawî dibêje vegerin Tirkiye û vegerin welat û xebat li welat xweş û nizanim çi. Gelo ev xapoçiyên li vê derê ma bi hewceyî banga te nemane gerek ew bi xwe dibînin welatparêztir, welatparêztirîn di nava Kurda de, Kurdistanîtirîn di nava gelê Kurd de wilo xwe dibînin. Bi vî rengî li xwe dinerin û paradîgmeya serokê xwe nabînin dibe heval taktîk e. Hevala sozê tu jî zanî şopa heqîqetê ku serokatiyê
دەست پێکردیە گەرەک ئەمژی ولۆ پەرسپەکتیڤێ سەرۆکاتیە و لە گۆری پێواژۆیە دەموکراتیک لەشمەیە نزانم چێ و ئەڤان گوتنی تەلۆمەلە و خارۆمەل و هەڤاڵا سۆزێ تژی زانێ و هەڤاڵا سۆژیش بێژ ئەرێ هەڤالێ باقی ئەرێ ولۆ ژەڤدور خۆش بکە وەکی ئەو سکێچا کۆمیدی ئاکۆ تێناسکردن دەنۆ و هەڤالێ خۆ چێکردبوون ڕەوشا پێکێکی و زمانی وانی خارۆمار و مەژیە وانی خارۆمار و سیاسەتە وان و پۆلیتیکایە وانی خارۆمار و ئانجەخ چیرۆکە هەڤاڵا سۆزێ و تژی زانێ و شۆ با حەقیقەتێ و ژیانا کۆمینال و ترکلەشمە و وەکی دن ون زانن یعنی عینی ولۆیە باشە خاپ و تێ نەها بانگا vegera welat dike te ev ezêniha apoçî mejiyê wan wilo çûk e eger mabe zû ji bîr dikin ez ê bînim bîra wan tiştekî bi belge bînim bîra wan ji pirtûkên rêxistina wan bînim bîra wan ji bo gipiçekî wilo nizanim şiyar bibin şiyar nebin ev mesela dine fermo li vê belgeya hanê temaşa ev pirtûka meşa Romayê bi zimanê Erebî helbet wê bi zimanê Tirkî jî wê hebe di vê pirtûkê gelek belgeyên wilo baş hene belge ne çirçira xapo û mesajê xapo ji Yasir Erefat ji Massimo D'Lima re ji Papa re ji gelek kesan re dişand wê çaxê faksa apo dişuxulî û navî wî çi Akif Hesen karî wî tune birayê ji faksê û faks bike bişînî ji wî re bişînî ji wî re bişînî Celal Talbanî re bişînî ji Yasir Erefat re bişînî û bi vî rengî ev berpirsên PKK'ê wê çaxê nêzî apo û derdora apo hema faksê apo bişînin mesajî wî bişînin ji xelkê re hewar hewara wî bû qîrvîra wî bû ku li Roma bimîne baş e di vê pirtûkê de ji rûpela 232 heta 236 tiştekî gelekî xweşik ji bo apoçiya heye di vê pirtûka hanê de daxwaznameya xapo a mafê panaberiyê ji dewleta Îtalya heye di 26 meha November 2000 26 meha November meha 11 cotmeh 1908 yani piştî ku ji Şamê derketî nêzî mehûnîvekî qunaxa mehûnîvekî dîrekt serlêdana penaberiyê ji dewleta Îtalya xwestî ev serokê newewî yê penaber serokê gelê Kurd ê li penaberiyê eger wê çaxê dewleta Îtalya qebûl bikirana guh neda tiştê yanî dextê ku lê têkirin guh neda niha birêz Ocalan birêz devgirêz hemolatiyê Îtalya bû Îtalyano Ocalano niha wê yan jî rêstorantekî wî donerê hebana yan jî wê pîza çimer bi firoş dana xapo birêz xapo wekî navê Îtalya jî Ocalano xapo nizanim çû çi miştê wilo wan Îtalî nedanê hat îşageriya li vê pirtûka hanê de hûn vegerin nameyekî ji Celal Talbanî rişandiyê dibêjî ji Îranê re ji Îranê bixwaze ez dixwazim werim wê herêma hanê û Îran hazir bikin kî Abdullah Ocalanê ku niha dibêje Tirkiya mezin û nizanim çi û Tirkleşme û çîrok mîrok yani
وی چاقی نتخواست هر قندیلی جی هریم پاراستنا مدیا و ند حسابی بیده بو هریم دبن پاراستنا جلال طالبانی هریم پاراستنا جلال طالبانی بدلی آپو شیرین بو نه از دبیجم بلگه و نامه آپو دبیجه دهندری پرتوکه دبیجه آنا و یکی خاپوچی وره کومنت آبه نفسی دفانتش تاش کرتینه هی کره چوله ماسوجه منه تو کره و ماسوجه منه تو کرمایه هرش خور پرتوکه پارتیا خواب بخین هر بخین هر ببین به آبو دوان بلگه و دوان نامه و مساجه هانه ده چکوتی نهاجی اجمرد بیجه بگرن ولاد گله کی باش قنجو خوش کر خاپو بانگا وگرا ولاد کر خاپو چیه لوی داری اوی حرحوب و زرزوب و اوی کولو چعب سوری و گف خوارنه دیکن اوی وگرن هوال بانگا سروکاتی نه پرسپکتیف قرار هوال گرک ام پیک بینین ماما سروکاتی فهم نکری و سروکاتی بیوره رحیل سروکاتی دار جم سروکاتی است ببینم هر وگر جم دولت باغچالی جم سروکاتیه و امرالی پرخوشه و اوی هنرگها قامش له هنرگها ولاتو شیرو هندی و او کس مسن ویدری استرام رانی خوشا بچکیولو بگهرن و امی هرن ناپولی امی هرن امرالی و امرالی نادن بناپولی و ناپولیا ونگو والا و تجا پیتزا و نظام چه و امرالی گلک خوشو و سروکاتی دبیجه تشتین بفیرنگی استرانین بفیرنگی شیرو هندی برش مرعه بچکیولو بحثا امرالی بکه سروکاتی گوتی حواله شیرو گرک تقلیب ملی پاچه که لسروی پیواجو یا هانه لسروی سورج و سر بانگا و گرا ولاد دفرمو گره چیده خواه بگهارن گوتنی خو استرانی خواه بگهارن لگوری امی هرین امرالی بوری لبر امرالی بوری و امرالی گلک خوشم امرالی نادم بناپولی ناپولیا ونگو والا ناپولیا ورتو والا و امرالیا تیر و تجا سروکاتی تیده یه مشکاوی زکیوی وک مشکی و سری وک جبشی خاپو بانگا وگرا ولاده که دبی افهمو کسین لبیدره زبیر و رمزی و آدم ازن و نولیفر مولیفر گشتی کنو بخچکی خواه چند تا منطقه خواه بدن هفدو و یلا از ولور ببینم فردا چتین و ناوی وی چی اوی روژاوا بره هر روژاوا نواف و بنیات و آجدر و کسین هانه و اوی بچن باکرش بره هرم باکر خلاص بود چو قدیه بانگا سروکاتی چه نبونوش سروکاتیه رو بیجن نا و مناقشا سروکاتیه بکن سر نریلی نا هوا الحشا چه نابه اف سروکاتیه گوتنی وی نه پرسپکتیف قرارن بریارن گرک بجیبین حواله هیجا کته چیش وانار بیجه جوان اوجا خاپوچی یکی خاپوچی یکی هیل بروکسلت بزه وگر مزه برسفا مناوی ویش بیر کر جارک الجواده کی نویسکارا مویدیت نه گده چی جم آپوچی گدوری واندی که وگه نزانم یکی قادر نزانم چه قادر مادر نماته بیرم نویجی یکی خاپوچی لبروکسلی اوی وگره برسوا بنگا سروکاتیه بید دهرن و حمو کوچمال کتوبر برسوا خاپو بدن هرن خاپو دبیجه ورن و از امرالی نادم با اروپا و دبیجن ام آزادیا فیزیکی دخوازن آزادیا فیزیکی خاپو ناخوازن خاپو بانگ روان دکت بیورن حمو از یک کردستانش ورگش بکم امرالی دولتا ترک از یکش بکم امرالی گوشتی که ون ترکلشمی و ترین لوا بقلب و آزادیا فیزیکی اف ناکوکیا هانه يعني دناوا خاپو و خاپوچیا ده ایدی نماتی تحمل کرن نها ایکو برسوا خاپو نده یمکی سروکاتیه فهم نکری یمکی لدجی سورجیه یمکی لدجی داخوازا خاپویه گرک
هر وê derê îja wê navî biguhere. Navê apo niha me kiriye xapo ûşa wê ji xapo bibe xirpo. Serokatî ka tejmer bihar anî çokê werin û vegerin û tiştin ne. Kam çi bikin? Em çi xwelî li serê xwe bikin? Yani ev apoçî li ser social medya û X û Facebookê û şabaş û pesnê vê bangahanê didin. Yew ev şî ev apo çi anî serê van re benê hanê? Tirkleşme, kerleşme, yani ev çi kirî ji wan? Medenî ferhûleşme kiriye, çi anî serê wan? Ev çi kirî ji wan? Binyadleşme kirî wan kiriye binyad, hemû bûne wek binyad. Hemû wekî bebexa û wema wilo bla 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 û robotin. Hemû bûne ejderşêx û hemû bûne Newaf Xelîl, hemû aynî gotin aynî mal çawa çêbû, hey mal neketino piçekî wilo cuda bin, cihê reng bifikirin, xapo hema yani çi bikişî bi ser çavê we bimîzî hûnê jêr bijin serokê Newewî ma mîza te çi xweş e. Misk û emberê yew eyb ji we re eyb eyb. Piçekî wilo xwedî şexsiye bin, xwedî îrade bin, xwedî gotin bin, xwedî helwest bin. Karibin ji apo hez bikin bes di hinek xala dibêjin serokê Newewî wela tu şaş. Nalvirin li van welatê Ewropa de hemwelatiyên Ewropa piştgiriya partiyekî siyasî dike. Serokekî siyasî dike. Piştre dibînî kêr nayê. Ev piştgiriya anê diguhere. Ev xapoçî heya kîjan yani heya kengî wê divê kerleşmeya hanê de bimînin. Divê axura hanê de divê tîmarxanaya hanê de bijîn û wilo yani kêfxweşin jî. Halê xwe bi halê qirala jî nadin. Xapoçî ne. Dixwazin xelk jî wek wan bin. Êna birê min na. Xapo li we pîroz be, tîmarxaneya xapoçiya li we pîroz be. Di nav di wey midî hûn de tê de bigevizin û çi tînin serê xwe bînin serê xwe. Li me em nerîna xwe bêjin nerî gotinê xwe û rexneyê xwe bêjin û li we êdî hûn çi dikin serkêfa xwe vegerin. Osman Baydemir û ev kesên din hemû dibe hûn vegerin. Manga serokatî we çêkiriye, serokatî partî çêkiriye, we çêkiriye. Kurdê nû, Kurdê dewleta Tirk, Kurdê Dewletbaxçelî, Kurdê Erdogan serokatî wan çêkiriye. De fermo vegerin. Yek bi yek, deh bi deh, sed bi sed, qefle bi qefle. Ez ve bibînim ha. Milyonek du milyon xapoçî herin wê derê hûnê kutleya cemaweriya a xapo û a PKK jî heldin jor. Vegerin. Çê nabe win bersiva serokê Newewî, serokê birêz devgirêz wilo bi vî rengî derbas bibe. Na. Dibe bersivekî wilo bihingeding be, bersivekî bi sed hezara vegerin. Vegerin welatê xweş. Dewleta Tirk, Dewletbaxçelî û Dewlet Ocalan û Abdullah Baxçelî. Fermo ez we bibînim. Ev mamosteyê hêjar rehmetî Mele Ebdirehman Durrê ye. Welat parêz, niştiman perwer, şoreşger,
هەلبەستوان، نویسکار، کوردپەروەر، کوردحەز و کوردستان حەز. هەزار ڕەحمە لە گۆراوی بێ. مەلا عەبدوڕحمان دررە من فۆتۆی وی لە ماڵا کاڵکێ خۆ لە شامێ دیت. ئاپۆچی ناز دکن، خاپۆچی ناز دکن، خاپۆچی ناز دکن جمعا و ئەف سەرکردەیە پێکێکی هەموو دبن سوورەتێ کاڵێمە دەرباس بوونە. مەلا عەبدوڕحمانێ درڕەژی ڕۆژێکی ژۆژە بوو میوانێ ماڵا کاڵکێم. من فۆتۆی ویژی لور دیت من دیوانە وی هەلبەستێ ئەڤینا وڵات لە ماڵا کاڵکێ خودی. مووی وەک شەخص مووی نەدیتیە. دەما مەلا عەبدوڕحمان دررە چوو شامێ چوو جەم خاپۆ چوو جەم ماڵا کاڵکێمە لە شامێ. مەلا عەبدوڕحمان دررە di sala 1930 de li gundê Kîranlixa girê dayê Milazgirê çavê xwe li jiyanê vekir û di yazdê çileya pêşîn 2012 xatirê xwe ji vê jiyanê xwest li bajarê Kölnê li xerîbiyê li biyaniyê li Almanya dawî li jiyana wî hat. Dilê wî ê tije evîn û hesret û kul û derd rawestiye. Mela Abdurrahman dire di wekî hemû meleyên Kurdistanê di gelek dibistanên herîmî xwend. Piştî wê destnameya xwe ya meletiyê ji gundê Nûrşînê mala Şêx ji wir wergirt. Wekî îja êdî nava dibistana de dersên olî, dersên dînî dida xelkê di ber mijûlbûna wî û danûstendina wî bi meselên Kurdî jî çêbû. Her wiha li dibistana Hesen Paşa nêzî 10 sala mamostetiya olî dikir. Piştre ew ji xwe re dibistanekî çêkir. Sala 1962 çû Enqerê çû kursekî ji bo muftî bive muftî û destnameya xwe wergirt û bû muftî. Jêr problem derdixistin ji ber ku hestê wî kurdewarî, nêzîkatiyê wî meselê Kurdî, zimanê Kurdî, çandeya Kurdî wê çavê mijûlbûna wî ya zimanê Kurdî problem û kêşeya jê re derxistin. Wî dikişandin mehkema, doz li hemberî wî dihat vekirin. Piştre ket hindirê zindanê jî qederekî di nava dîwarên zindana Tirkiyê jî dimaye. Ez bi kurtî ji we re informasyonên li ser jiyana rehmetiyê Mela Abdurrahman Durre ez ji we re bêjim. Gewî ji wezîfa wî digirtin, dûr dixistin, piştre wî vedigerandin. Yanî dema ku doz li hemberî wî dihat vekirin. Di navbera sala 1983 de wergera zimanê erebî û Tirkî di wî warîhanê de dixebite. Ji sala notî de diçe Stenbolê û li wê derê li Stenbolê di salên notî de hinek sazî tên avakirin. Enstitûya Kurdî û navenda çanda Mezopotamya yek ji damezrînerê vê navendê Mela Abdurrahmanê Durreyê. Ji ber çavsoriya dewleta Tirk tê Ewropa li Ewropa dimîne û Partiya İslamiya Kurdistanê ava dike. Ev rêxistin jî yek ji rêxistinên apoçiya bû. Mela Abdurrahmanê Durre wê çaxê apoçîk bû û apoçîkî wilo dilgerm bû. Dilê wî germ bû. Wê çaxê qunaxa şer û germahiya şer salên 91, 92 bi vî rengî di wê deneva hanê, di wê qunaxa hanê de.
لإيمة مكانجي مبرتوكا سيدا للشامي دي دنوتو السيادة فوتوي ويجي دما هاتو مالا كالكيمي ببير كاميرا مال باتير فوتو قرتو فوتوي ويجي اللي ورديتو مهن ويشاغي مهن هلبستين وي جوي برتوكا أوينا ولات مخوند وەک مژوەر گوتیکو د 11 چلەیا پێشین د 2012 لە باژارێ کۆلنێ ئەڵمانیای ژیانا خۆش دەستا دلێ مەلا عەبدولڕحمان دڕای بە کول و ئێش و برین ئەو ژیگی هاشت بەرزانێ خۆ شەهیدێ خۆ کەزەباوی ئاکۆ لە سەرێ چیایە کوردستانی برینێکی مەزن لێکرد ئەمێ بەحساوی برینەهانێژی بکن بەرهەمێن سەیدا بە زمانێ ترکی بە زمانێ کوردی هەنە ژوان یعنی تشتێک و ئەز کارم ببینم ئەڤینا وڵات دیوانە ویە هەلبەسێ ئەو ئاکۆ لە 1992 دەهات چاپکردن کو مل شامێ وێ دیت لە پرتوکخانەیە ئاپێ خوا مە وێ دیت و مە خوێند نە هەموو خوێند لێ و ئەس تەخمین دیکەم نسخەیەکی زێدە بەلکی نسخەیەکی زێدەژی جەمع هەبوو لە مالێ لە شامێ لێ ملمالە کارێ خودی جارە عەول ملمالە کارێ خودیت لە ئەڤ دیوانە ویە هەلبەستێ دیسا هەنێک هەلبەستێن وی دن دیوانی وی هەلبەستێن لەسەر شعرên مەلەحمەدێ خانێ و ئالیە وی فەلسەفی و ژیان پرتوکێک وی رەخنەیی 2002 دەرکەت و دیوانە ویە هەلبەستێک کوردنامە 2006 دەرکەت حەزار ڕەحمە لە گۆرە مەلا عەبدولڕحمانێ درڕەبە گیاناوی ئارام بە جیوی بەهشت بە دلۆڤانیە خودێ لوی بە ئەڤ ژی بەرزان عەبدولڕحمان درڕە بەرزان کوڕێ مەلا عەبدولڕحمان درڕەیە جوانێکی کوردە وەکی هەر جوانی یعنی لە پەی مەشا ئازادیە لە پەی هەستێن ئازادیە بیر و بۆچوونên ئازادیە لە پەی کەت و چوو و ژیانە خۆ ji desta ساڵا 1970 çavê xwe li jiyanê vekir û di 2002 xatirê xwe ji jiyanê xwest helbet rêxistina PKK da wî li jiyana wî anî wî tasfiye kir wî kuşt yek ji kesên ku ji PKK re got na çawa çîrok çawa bû di kongreyên PKK de 2001-2002 dema ku apo yanî hatibû girtin û îdî perspektîfa û tişta wekî ku niha tişta dişand wê çaxê şer li hemberî dewleta Tirk hatibû rawestandin apo hinek perspektîv şandibû xapû xirpû hinek perspektîv hinek telîmat şandibû
کو شەر لە هێمبەری پارتی و یەکیتی لەدار بکەوێ. گروپێک ji serkirdeya PKK ji kadroyên pêşê PKK gotin na ji nav wan Berzan. Berzan jî ji kadroyê kevin bû. Berzan heştê û neha tevlî PKK bû. Heştê û neh notî de duê qunaxa hanê de tevlî PKK bû. Yew jî ji kadroyên li pêş grûpekî berfirehên wê me şerê xwe li hemberî dewleta Tirk sekinandiye. Çima xêr e em ê li hemberî partî û yekîtî şer bikin. Grûpek mezin bû. Yani wekî refleksekî li dijî wan perspektîfên Apo helwest di li hindirê rêxistinê de helwest dan diyar kirin. Çawa bû PKK beşekî ji grûpê girt. Beşê din xwe xelas kirin. Rehmetiyê Saîd Çirûkaya û hevalên wî xwe xelas kirin û gihaştin aliyê yekîtî û pişt re rewşa wan tê naskirin. Çawa bû ev Berzan û hinek kesên din zêdetirî 20 kesî hatin girtin. Edim qê hinek jê ji wê grûpê dev ji PKK berdanin niha li vir in li Ewropaniyê naz dikin. Xanî TV jî bi wan re axiviye. Tevlî program jî bûne. Kadroyên berê şervanên berê di nava PKK de bûn. Behsa vê meselehanê dikin. Hinek ji wan grûpên ku hatibûn girtin ê got gav li şûn de avêtin. Ê got raporên rexne û heval aswar rexne dikim û ez şaş û mû nizanim çû bi van çîrok mîrokê hanê xwe xelas kirin. Lê Berzan û çend hevalên din PKK ew tasfiye kirin. Xeber gihaşt piştî sal derbas bû. Xeber gihaşt Mela Ebdirehmanê Dure. Mela Ebdirehmanê Dure ku heqwase bi dilgermî, bi semîmî, bi dil, bi cam, bi mal, bi hemû tiştê xwe bi vê tevgera hanê re bû. Bersiva vê tevgera hanê ku lawê Mela Ebdirehmanê Dure dakuştin. Lawê wî Berzanê wî tasfiye kirin. Bi vê kulê bi vê birînê bi vê hesretê Mela Ebdirehmanê Dure xatirê xwe ji vê jiyana hanê xwest. Lêberî xatirê xwe bixwaze helbestekî ji bo Berzanê xwe di dîwana xwe ya helbestê de nevisandibû. Kurdname di wê dîwanê de ev helbesta hanê piçek gazin dike. Gazin ji layê xwedê dibêje tu çima nema li me dipirse, tu çima carekî were wilo hema bi mêvanî bijî carekî were ji mir behsa çiya bike, ji mir behsa zozana bike, behsa koçera bike, ka ew welatê min çi hat serî wî, çi pê hat, çi hat serê gelê me, dijminê me ê ku niha di nava Kurdistanê diçûtê. Ev rexne li ocalan jî dike. Rexne li Apo jî dike di vê helbesta hanî de. Ev helbest û çîroka Berzanê Ebdirehmanê Dure û birîn û kula Mela Ebdirehmanê Dure wê bimîne belgeyekî bi êş û jan û birîn li hemberî serkirdeya PKK ji Apo bigirin heta wenda Cemîl Baykirê derkevin. Belgeyekî ku bi seda bi hezara Berzanê Mela Ebdirehmanê Dure heye. Mela Ebdirehmanê Dure ew cesaret li cewmî hebû ku ji PKK re bêjin na, ji Apo re bêjin na, helbestekî binivisîne ser Berzanê xwe. Helbestekî binivisîne û di hindirê helbestê de rexne li Apo li PKK bike û li Kemalîsta bike. Ê ku di hindirê Kurdistanê de çenûtên ev cesaret, ev mêrxasî, ev dilawerî, ev cengawerî, ev dilsozî li cem
مەلا عەبدوڕحمانێ درە ئێ هەفتێ هەشتێ ساڵی هەبوو ئەف جەسارەت لەجێم ڕەمزی کارتاڵتنە ڕەمزی کارتاڵ کو پێکێکێ لای ویژی تەسفیە کرد لێ نەوێرە بەئاخەبە هێنێک دنجی نویسکارێکی دنجی هەیە لە ئەس دڵم یا سویسرا یا فەرەنسایی من ناوژ بیر کرد لای وێ نویسکارا ژن ئەو ژی bi berzan re hate tasfiyekirin mêrê wê ji aliyê dewleta Tirk hat tasfiyekirin lawekî wê di nava Gelîla de jiyana xwe ji dest da lê newêre biaxibe naxwaze biaxibe naxwaze rexna bike dilê xelkê tije birînin temaşevanê hêja dilê Kurdê me ev peqeqeya sexte Kurdekî me nehiştiye û dilê wî kul nekiriye birîn nekiriye apên minî ku li serê Çiyayê Kurdistanê ji wilo ji me re gotin bi vî rengî ji me re gotin ku jiyana xwe ji dest daye ez ku zanim na belkî PKK wî kuştin belkî PKK wî tasfiye kir ez ku zanim kesên ku niha hinek şoreşger welatparêzên bajarê ku ez lê bûm bajarê Dirbêsî ez nas dikim PKK wan tasfiye kirî ez nas dikim yanî ji nava rêxistinê ji me re gotin ku ev binav niha ez jî wilo guman dikim gelo welat ku apê minî biçûk dibe ku PKK wî tasfiye kiribe ez nemakarim ji PKK bawer bikim PKK bi çîrokê şehîda jî dilîz em li helbesta Seydayê hêja Seydayê Nemir mela Abdurrahmanê dire guhdar bikin li ser şehîdê Kurd û Kurdistanê şehîdê azadiyê ê Nemir rehmetî berzanê mela Abdurrahmanê dire ferm berzaniyê min muradê min were berzaniyê min çira dil tave heyva xaniyê min were bêje ji min re ka çilo ne çiye rewşa çiya û baniyê min çilo bûn warê welatê min çilê bûn çilo bûn koçerê zozaniyê min were şêrê minê jîr û serfiraz were mêvaniyê rêzaniyê min were bavê te kale dilbirîne were bavê te kale dilbirîne dinale guh bide fîganiyê min çira carna tu jê re telîfonê venakî berxikê nebaniyê min qesem kim ez bi wê doza muqeddes tên ku hûn cengevaniyê min muqeddes tên ku hûn li tûlê dijmin ji pîjên û celan bûne caniyê min bi dijmin re ku lîstin rolê dijmin kemalîstin li Kurdistaniyê min ku kuştin wan seyên wê dêlika dir veriştin pir wekî berzaniyê min hezar lanet hezar lanet hezar lanet li wan tûlên neyaran necaset ku jî ket herkaniyê min hezar lanet li wan tûlên neyaran necaset jî ku ket herkaniyê min belê temaşevanê hêja biborin yanî
ژیانە مە وولۆیێ کەن و گری خەمگینی و شاهی لێڤەر ئێستێمدا و یاڤێ خەلەکی حتا خەلەکێکی din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.